Leyla Îbrahîm Hevseroka Mala Êzîdî li herêmê Cezîrê bi rastî ji bin barê vî ev êrîşa dagirkera dewleta Tirk û niha li herêma li bajarê Şingalê em bêjin mintîqa Şingalê bi rastî em şermezar dikin ku ev bûye çend sal e em bêjin dewleta Tirk yan jî berdewamiya dewleta Osmanî ku halo êrîşê ser miletê me Şingalê kir. Ew hedefa wan jî çi ye? Qirkirina miletê Êzîdî ye, qirkirina koka Êzîdî ye, qirkirina bêjin netewa Kurdî ye. Rastî ew zanin ku Êzîdî koka Kurdatî ye. Wextê ku Êzîdîtî herin zimanê herê, çandê herê. Ji ber wilo tenê wek wek Êzîdî hedef kirin û ew zanin ku ku Şingal jî bingeha Êzîdiya ye. Ji ber wilo heme jî êrîşê wan niha ser di Şingalê ya mixabin em bînin niha wextê ku fermana Şingalê niha bû em bînin berdewamiya yê ku Mam Zekî şehîd kirin ew fermandar Zerdeş şehîd kirin niha beriya di roja jî dîsa em bêjin fermandarê YPJ'ê bi navê Seîd hat şehîd kirin herwiha biraziyê wî hat em bînin ev gotî dewamkirina dewleta Osmanî yan jî dewleta Tirkî ku qirkirina miletê Êzîdî. Gotî ji vê erdê qir bikin.